Gelê me yî berxwedêr, welatparêz, rewşenbîr û xemxurên destkeftî û qurbaniyên gelê Kurd di ber azadiyê de. Diyar e ku axa Kurdistanê di nava dagirkeran de bi peyman û lihevkirinên mêtingeran hatiye parvekirin. Ji derveyî nêrîn, xewn, daxwaz û hêviyên gelê me ku bûye armanc ji çewisandin, bişaftin û înkara hebûna wî re. Bi taybet dewleta faşîst ya Tirkiye bi dirêjahiya dîroka wê ya tijî xwîn de. Di rewşeke wiha de gelê me neçar bûye ku şoreşan li pey şoreşan lidarxîne ji bo xwe bigihîne asta gelên cîhanê, keramet û azadiya xwe bi dest xîne û piştî kaniyên xwînê û çiyayên ji bedenên şehîdan, gelê me dikarîbû pir destkeftiyan çi li Başûr çi li Rojavayê Kurdistanê bi dest xîne. Lewra dijminên azadiyê, dagerkerên axa Kurdistanê û bi taybet faşîzma akp şerekî bênavber li himber gelê me îlan kiriye. Şerekî ku hebûn û nebûna xwe tê de diyar dike. Bêguman berxwedan û beramberiya bi faşîzma Tirkiyê re her wiha jî ji bo gelê me berxwedana hebûn û nebûnê ye. Ketina wê ferqê de banga yekîtiya tevgera kurdî û derbaskirina hemî nakokiyên navxweyî ji hêla rewşenbîr, welatparêz û berxwedêrên azadiyê bilind bûye. Ji bo rêgirtin û têkbirina pilan û dek û dûlapên neyaran û parastina destkeftiyên ku berhemên hezaran şehîdan e. Lê mixabin ji ber zihniyeta malbatî, partîtî û serdestiyê, Çawa ku Başûrê Kurdistanê di serdemên berê de şerê birakujiyê jiyan kiriye ku bi hezaran ciwanên me bûne qurbanî ji berjewendiyên malbatî û partîtî re, îro jî li ser wê zihniyetê dagerkerên Kurdistan û bi taybet faşîzma Tirkiye planên xwe ava dike û Kurdan bi destê Kurdan ber bi şerekî qirkirin û xwekujiyê ve dikişîne. Di serî de Tevgera Azadiyê, her wiha di pey re jî eger karibe tevaya destkeftiyên gelê Kurd armanc dike. Lê tersî hin bihane û sedemên ku hin aliyên siyasî diyar dikin ji bo rewakirina tevgerên metirsînak yên li Zîna Wertê û deverên nêzîkî qadên parastinên medyayê ku deverên Stratejîk in. Her Tirkê hewl daye desteser bike, lê li ber berxwedana şervanên azadiyê bi ser neketiye. Hêzên Kurdistanî hêvî dikin ku berjewendiyên gelê Kurd û destkeftiyên wê di jora razîkirina dewletên dagirker yên herêmî û planên wan re bigirin. Her wiha dan û stendin û diyalogê bidine pêş. Em di eynî demê de bi tundî hewldanên çi aliyan be Ji bo vêxistina şerekî birakujiyê godê nekeve berjewendiya çi aliyên kurdî de, ji bilî gotê keve xizmeta dagerker û faşîzma Tirkiyê de şermezar dikin û em dibêjin dê ne dîrok û ne jî gelê me lêborînê li wan dê neke. Yekitiya Rewşenbîrên Herêma Cizîrê 22 yê meha çaran 2020 na ji şerê birakujiyê re, erê ji yekitî û biratiyê re. Şehîd namirin.